Em bêjin di vê meha Adarê de gelek êş û xemgîniyê me tê de hene û gelek şahî û pîrozbahî jî tê de hene. Li ser wî esasî bi nêzîkbûna cejna Newrozê, em cejna Newrozê ya 21ê Adarê li hemû gelê xwe yê Bakur Rojhilatê Sûrî li her çar parçeyê Kurdistanê li gelê xwe bi giştî pîroz dikin. Bi rastî em bêjin siyaseta ku tê meşandin li ser gelê Kurd bi hezarê sala ye. Ne ji bo netewiya ku em bêjin Newroz tenê, lê ji bo ku wekî nasnameya gelê Kurd ku neyê qebûlkirin li hemû welatan an jî li welatê ku ew lê bi cih in, cihê ku erdê wan e, axa wan e, cihê ku zimanê wan e, ev siyaset bi hezarê sala tê meşandin. Di meha Adarê de hewl didin ku ev êşana li me zêdetir bikin ji ber ku dizanin em bêjin berê êşa wan heye. Em bêjin bi 12 Adarê dema ku tîmên futbolê dema ku dilîstin di navbera her du pêkhateyan de sîstema dewleta rejîma Be'es hewl da ku di navbera Kurd û Ereban de her du pêkhate wekî nakokiyekî derxe. Li ser wî esasî gelek birîndar, şehîd, talanî çêbû. Di nav bajar de ne aramiyek hebû demekê de. Ji xwe di sala 2004 de bû di 12 Adarê de. Yanî ew jî êşek bû. Ne mesela ku ji bo lîstokekê bû, mesele sîstemek dixwest êşekê di meha Adarê de ji bo gelê Kurd bide nîşandan. Yanî sîstem dixwest xwe berdewam bike li ser wî esasî. Mînaka herî mezin, êşa herî mezin ji bo 16 Adarê em bêjin birîna Helebça ya ku rastî nayê jibîrkirin ji ber ku em bêjin ne kesek û di do şehîd ketim bi hezarê miletê Kurd bajarin bi giştî hatin qetilkirin bi hemû cureyên ku tê de ne hew em bêjin kesên siyasetmedar bin kesên ku dijî dewletê bin na kesên jin zarok yanî mirovahî di wê qetilama hanê de rastî tune bû yani ti kesekî ku bi navê mirovahiyê ban bike tê de tune bû ji xwe weya ser destê dewleta rejîma Iraqê bû. Ji xwe em bêjin yanî ev êşê me di vê mehê de hebûn. Êşa herî mezin ha dîsa li Rojavayê Kurdistanê dîsa tê dubarekirin. Beriya du roja li bajarê Kubanê li gundê Qomecî dewleta Tirk ya ya bêhempa bi êrîşekî herî hovane êrîşî malbatekî sivîl bike, di mala xwe de rûniştîne, ne ku li ser sînor in, ne ku derketibûn em bêjin daweta dawa heqê xwe bikin, ne ku yanî malbatek sivîl di malê de rûniştiye jiyana xwe normal berdewam dike. Ser wî esasî dewleta Tirk bi wê êrîşa xwe hovane malbatek bi temamî neh kes jê şehîd ketin û du birîndar bûn yanî ew jî dîsa di meha Adarê de bûn. Ji xwe ew dizanin ku Newroz nêzîk bû. Ji xwe bi sîstema rêveberiya xweser ev heftî bi giştî şahî li bajara, li saziyan, li kolanan, bi cil û bergên Kurdî ji xwe yanî di roja dehê meha Adarê jî di roja cilên Kurdî ne jî yanî bi van boneyê ku çê dibin hem êşê wê û hem bi şahiyên wê em gişî bi bîr tînin. Ser wî esasî bi hatina Newrozê jî di vê heftiya hanê di hemû kolana û saziyan de bajar şahiyê xwe li dar dixin. Hem jî semîner tê dayîn yanî roja Newrozê ji bo çi ye, gelê Kurd ji çi xelas bûn, Kawayê Hesinkar ji bo me dîrokekî nû nivîsand. Li ser wî esasî em bêjin ew dîroka ku hat nivîsandin em ê niha dîsa jî em dubare bikin û em ê temam bikin û em ê li ber xwe bidin heta dawî. Û em ê xelasiya ku ji xortin Kurda ji desthilatdarî û ji kuştina ku berdewam bû ku jê xelas bûn em ê wê rojê her dem pîroz bikin û her dem li ber xwe bidin. Ji bo wê jî em ê şahî li dar bixin. Ji bo wê jî em ê naskirina sala nû ya Kurda ku dest pê kir ji bo ku xelaskiriya ji desthilatdariyê û ji zilmê em ê bidin nîşandan bi cilên xwe yê Kurdî, bi pîrozbahiyên xwe li bajarê xwe, bi hezkirina xwe ji hemû kesên ku rastî di bin zilm û zordariyê de yî dema ku em xwe bidin nîşandan em ji bo netewên din jî didin nîşandan ku gerek mafê gelê çi gelê ku rastî di bin zor û zordariyê de gerek mafê wan bê dayîn. Li ser wî esasî em bêjin niha bi boneya cejna Newrozê semînerê me jî tên dayîn ku ev rojekî girîng ji bo hemû gelê Kurd bi rastî tê naskirin wateya vê rojê tê naskirin ku çawa bi agirê Newrozê em ji zilm û zordariyê xelas bûn û bi agirê Newrozê em ê rojê xwe xweş û bi serfirazî û bi azadî em ê berdewam bikin. Cejna Newrozê em 21 Adarê li hemû gelê xwe. Xebatkarên qada perwerdê, çi kesê ku rastî dilêşê qadên dilêşê zimanê xwe yî, dilêşê netewa xwe yî, dilêşê çanda xwe yî, em pîrozbahiyê ji wan re dişînin û em dibêjin xelaskirina gelê Kurd ji zilm û zordariyê bi israra felsefa netewa demokratîk ya ku Şehîdên me li ser wî esasî şehîd ketin û hîn berdewam dikin soza xwe. Em jî li gorî wê sozê em dimeşin û em kar û xebatê xwe dimeşînin. Em dibêjin agirê Newroza Mezlûm Dogan, Kawayê Hesinkar wê di dilê her çar parçeyê Kurdistanê de nayê vemirandin. Ser wî esasî de em pîrozbahiyê xwe ji hemû gelê xwe dişînin û em cejna Newrozê li we jî pîroz dikin. Tiştê ku derdikevin niha rewşa siyasî niha ku em tê derbas dibin ew hişt ku sîstema dewleta Tirkî ku vê komkujiyê bike. Ji ber ku dibîne miletê Kurd ber bi azadiyê ve diçin ser wî esasî vî nexweşiya wî nehat. Yanî qebûl nekir ku tiştekî ji bo mafê Kurda li Rojavayê Kurdistanê di hundirê Sûriyeke azad bê dayîn vî tiştê qebûl nekir. Ser wî esasî ev komkujî pêk anî. Bêdengiya hikûmeta Sûrî ya nû bi rastî gerek bêdeng nemînin. Dema ku di ser esasê ku Sûrî ji sîstema dewleta rejîma Be'es rizgar kirin, ser esasê ku mafê her welatekî welatiyekî li hundirê Sûrî jiyan dike ku Kurd be, Ereb be, Siryan be, Ermen be, Şerkes be, mafê wî bê dayîn, zimanê wî bê dayîn, çanda wî jê re bê qebûlkirin di hundirê bajarê wî de, ne ku tiştekî bi dizî bi yan neyên qebûlkirin yan li ser esasê ku bike bê qetilkirin. Ji xwe ew malbat heziriya xwe li cejna Newrozê dikirin yanî li ser wî esasî ew qetilama ku li ser wan çêbû. Bêdengiya dewleta Sûrî jî em şermezar dikin rastî. Gerek wextê dema ku tu bibe rêveberekî bajarekî nû ew qasî di bin zol û zilmê de ye. Taybet miletê Kurd yê ku bi hezarê sala di bin vê zilm û zordariyê de ye. Yanî şoreşa Sûrî belkî em bêjin 15 salê wê çêbûye lê êşa miletê Kurd di hundirê Sûrî û hersî perçeyên din ê Kurdistanê yanî bi hezarê sala ye. Em ji bîr nekin jî dema ku kesên ku li ser dewleta Tirk an kesên ku girêdayî DAIŞ jî li bajarê Hesekê di bîstê Newroza 2015 de komkujiyekî Di nav sivîlan de jî dema ku şahiya xwe yê Newrozê beriya roja berî Newrozê li dar dixistin, dîsa jî ew komkujiyekî 52 kes şehîd ketin bi zarok û ciwan û jin û dayik û bav. Ew jî êşekî ji bo me gelekî mezin bû. Yanî berdewam in êşê me. Şahiyên me jî berdewam in, êşê me jî berdewam in. Ew jî hewl didin bi van siyasetê xwe yê qirêj ew şahiyê ku berdewam in di meha Adarê hemû bikin êş ji bo me. Ji ber vê yekê komkujiyê xwe Di meha Adarê de hewl didin ku tije bikin, hewl didin ku berdewam bikin. Ê em jî bi israra xwe û çiqasî ku miletê me rastî bi berxwedanî şehîd dikevin jî ji bo soza wan, ji bo doza wan em ti carî li ser van mafê xwe em venagerin rastî.